Piştî belavbûna nûçeya niyaza hin welatên Ewropayê bişiyandina beşekî din ji hêzên xwe berev deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê da ku cihê hêzên Emerîkî li wan deveran bigirin, rejima Sûriyê hişyarî da wan welatan. Fêsal Elmiqdad, cîgirê Wezîrê Derve rejima Sûriyê, di hevpeyvînekê de li gel malpera Al Ahd ya nûçeyên Lubnanê roja înaborî di wê derbarê de bersiva weyekê da û hişyarî jê pêkanîna wê gavê ji aliyê hin welatên Ewropayê ve da û got ew tekez dikin ku welatên dixwazin niha hêzên xwe yên nû bişînin Sûriyê ji aliyekî ve ew şaşin. Ji aliyê din ve ew hêzên xwe bê tu sedem dikin qurbanî û bê encam dişînin ji bo rijandina xwînê li ser xaka Sûriyê rawestînin. Elmiqdad serbar kir ku welatên hêzên xwe bişînin Sûriyê ti sûdê nabînin ji bilî ku dê wan hêzan bêxin jêr xizmeta rêveberiya Emerîkî û xwestekên İsraîlê de bang li wan kir û gef da ku parastina leşkerên xwe bikin. Elmiqdad her wiha di hevpeyvîna xwe de berpirsayetî êxistet stûyê hin welatên Erebî şandeyên xwe jî şiyandine deverin jêr kontrola Qesedê, nerazîbûna xwe jî daxuyanî. Di rojên borî de Serokê Emerîka Donald Trump daxwaz ji hin welatên Ewropayê kir hêzên xwe bişînin Rojhilatî Feratê da ku cihê hêzên Emerîkî bigirin. Brîtanya û Fransa li ser şiyandina hêzina xwe yên bêhtir berev herêmên Kurdî ve da ku valahiya kêmkirina hêzên Emerîkî dagirin, şûna wan bigirin erê kir. Lê welatê Almanyayê daxwaza Emerîka bê şiyandina hêzên Almanî ji bo wan deveran red kir.